Silavekê germ li qiyada me dikim heta bigê qaîdê. Yani ji bo vê karê ku em dikin kar ber rêbaza Barzaniyê Nemir. Şuurê min gelek yani aneka bêtir ez dixwazim ez kar bikim zêdetir. Yani hîntir kar bikim. Yani dafeyê min qewîntir dibe. Heta ji bêjim bê kar bikin ji ber rêbaza Barzanî hêja Nemir gelekî xweş yani her çiqa kar bike baş. Ev endamê me hinek hebûn bi rastî ser karê xwe gelek berdewam bûn, gelek ji wan kê kevn bûn di vê hizbê haneyê de ser vê nehceyê Berzaniyê Nemir û ême me xwest em va xelatname bidine wana kê em tekrîmekê bidin wana kê em ke xortê xwe yê neh nifşê neh tên em wana teşcî bikin ser vî karê hana ser vê rêbaza Berzaniyê Nemir ke heta em bigihine heq û mafê xwe yê rewa weke hemû dinyayê em jî heqê xwe bistînin em jî ke Kurd Em aleke xwe bibînin, em wetenekê xwe, welatekî xwe bibînin ke em jî azad bin weke viqa dinyayê, weke viqa elemê. Em gelek kêfxweş bûn vê hatine îro ke xortê me tev de lev dicivin bi dilekî germ ke têne vê derê. Em hêvî dikin timî serkeftî bin û timî halo berdewam bin ser vî karê xwe û xortê me hîn xurttir û hîn xwendevanê me û zanayê me hîn bêhtir pêşkevin. Ke em vê qediyê, vê emanetê bigihîne heta serî. Ême ke partî wextê em xwe dibînin ke em bavê vî miletî ne, divê heq û mafê jinê jî divê me re ew bê. Yanî heq û mafê jinê divê her parêzrawe bê. Wextê ku me heqê parêz divê her tiştî de jî neqels bê. Ke di tekrîmê de bê, ke di serokatiyê de bê, ke di her tiştî de bê. Îro du jin hatine xelatkirin û înşaellah ev xortê din jî me nêhta hêdî hêdî ev ê din jî em wana xelat bikin. Adet gelek bû me got hêdî hêdî em ê wana înşaellah wê din jî xelat bikin. Yanî ev pêşketinek e û ez hêvî dikim ji Xwedê ê ê li dû me jî wilo pêşkevin û înşaellah em ê tim pêşketî bin û şiûrkî xweş e û yanî em ê dû mala Barzanî de bin heta em sax bin. Înşaellah heta emrê min hebe ez ê kar bikim. Û ez gelkî serbilind im û gelkî kêfxweş im. Wek bavê min fêr kirin, çilo ku mala Barzanî taca serê Kurda ye, ez ê zarokê xwe ji wilo dibêjin. Jina re ez dixwazim ew ji wilo pêş kevin, zarokê xwe fêr bikin, fêrî me Barzanî bikin.